لگور گوتنا گوتن بیجان لألمانیای لکافیان با آلمانی خدمت تداین. دما مشتریه کی چه کافه و دما گارسون تبر وی مشتریان وی مشتریه با آلمانی داخل. لگور گوتنا گوتن بیجان لفرانسای جی لإنگلستان جی روشمان آوایه. لآمده چما جدای اویک. tam jî pirsa me ev e. Arast ev demek bu midixwest rojane li ser hin tiştan em vîdyoyan bikişînin. Îro bû gavek yekemîn, belkî sibê du sibê sê sibê rojên din em bikarbin vîdyoyên din bikişînin û agahiyên rojane bidin. Werin em îro binêrin ka çi bû. Pazdeyê Gulanê cejna zimanê Kurdî bû. Li gelek bajarên Kurdan gelek çalakî ji bo cejna zimanê Kurdî hatin çêkirin, ji salên çûyî gelek zêdetir. Yek ji wan jî li Amedê kafeyek bû li gorî vê cejnê û li gorî roja ziman daxuyanî dabû gotibû em ê bi Kurdî xebatê bikin. û li gel müşteriyên xwe welew ku müşterî bi zimanekî din baxivin jî em ê Kurdî bersivê bidin. Gavek xweş bû, ji ber ku gavek xweş bû, bû rojev, nûçe hatin çêkirin, li ser tora civakî gelek tişt hatin gotin. û îro ew xwediyê kafeyê pîne, kafe, sanat, îro hatin çavkirin. Li Almanyayê Alman bi Almanî diaxivin, li kafeyan jî li kargehan jî. Li Fransayê li İngilistanê bi heman awayî. Lê li Amedê dema kesekî bi Kurdî diaxive û dixwaze bi Kurdî xizmetê bike, tişt rastî tiştên wisa tê. Çima? Bar çima li ser milê kesekî be? Ew kesekî li kafeyê xizmetê bi Kurdî bike, divê çima sûc be? Sûce na. îro bar ve Amedê daxuyanî da got sûce kusa tune ye. Ey başa sûce kusa tune çima hatiye binçavkirin? Li Amedê rewş ev e. Em li alî din ve li meseleyê mêze bikin. Ew kafe li kuçeya hunerê ye, bi Tirkî jêra sanat sokayî dibêjin û wisa navdar bûye. Li Amedê ev kuçeya hunerê zû de heye û zû de bûye navdar. Gelek kafe li wê derê hene. Ew kafe li wê derê bi Tirkî xizmetê dikin piraniya wan. Ji ber ku piraniya wan bi Tirkî xizmetê dikin dema yek rabû bi Kurdî xizmet kir, ev yek bala hinan dikişîne. Loma bûye ra îro çêbûye. Li Almanyayê li kuçeyeke hunerê hemû kafe bi Almanî xizmetê dikin. Loma jî tu problem nîne. û li kuçeya hunerê ya Amedê eger hemû kafeyan, em nebêjin hemûyan jî, sedî 85, sedî 90, sedî 75 bi Kurdî xizmet bikira, îro ne Ramazan şimşekê ku hatiye binçavkirin wê rojeva me ba, ne jî wê binçavkirinekî bi vî rengî wê çêba. Dema hûn kesekî bi tenê bihêlin bi vî awê çê dibe. Lê dema herkes heman tiştî bike, li wê derê problem çê nabe. Wê çaxê pirsa me ev e li sanat sokaxiya Amedê, li kuçeya hunerê ya Amedê çima xizmet ne bi Kurdî ye, ji alî yên din ve jî. Madek li Almanyayê li İnglistan nizan li ku derê rewş heman tişt e, wê çay li wir jî çima ne bi vî awayî ye. Wê were bîra gelek kesî, Kurte demekî berê me nîqaşa li başûr çima fîşên marketan ne bi Kurdî ne bi Erebî ne kiribû. Ji ber ku li wir desthilatdariyekî heye û divê bi Kurdî be, lê bi Erebî ne. Çend roj berê li diyarnameyê me nûçeyekî belav kir. Li Rojava yazdeyê meha pêşiya me hilbijartin heye, lê qertên hilbijartinê, qertên ku însan wê herin dengê xwe bidin, bi Erebî bûn. Çima? Me ew jî pirsî, gerek em bipirsin. Em nepirsin,
em nikarin gavek din zimanê xwe ber bi pêş ve bibin. Li wir çima pîş bi erebî ne? Li Rojava çima kartên dengdanê ên hilbijêran bi erebî ne? û li Amedê çima kafe bi Tirkî xizmetê dikin? Pirsên me ev in. Loma jî îro ev bûye derkete ortê. Ramazan Şimşek helbet sûcek wî tune ye. Yani eger bi taybetî nexwazin wî negirin, divê berdin. Baroya Amedê gotiye îro em ê Xwedî lê derkevin û em ê alî hukukî ve em ê Xwedî lê derkevin. Em nizanin wê çi be, lê îhtîmalekî mezin wê berdin. Lê bar çima li ser milê Ramazan Şimşek yan jî kafeya pîne tenê ye? Pirsa me ev e. Madek ev zimanê me ye, çima li her derê ne bi Kurdî em naaxivin, nadin û nastînin? Çima xelkên din bi zimanê xwe didin û bistînin, em na? Li hemû parçeyan em ê vê pirsê bikin. Îro mijara me ev bû, ger derfet çêbin, ez dixwazim carnan em ser mijarên rojevê, belkî her roj, nizanim, ka wê çi nîşanî me bide pêşa roj, em ê bibînin. Lê wisa mijarên spesifîk hebin, mirov carcanan wisa biaxife, wê kêfa min were, belkî kêfa we jî were û belkî xizmetekî ji bo Kurdî be jî. Îro mijara me ev bû, em hêvî bikin wê Ramazan Şimşek îro pê berdan.